Cemaata misilmana, Rabbê Alemê Ezze we Celle riya me înê pîroz û mibarek bike. Ew Xwedayê ku me her kesekî dil da, bawerî û îman pê anî, ji bo xatirê wê baweriyê me giya bi cenneta xwe şa bike. Rebbil Alemîn li ser vî erdî xênceyî zatê xwe me muhtace tu kesî neke. Xweda Ezze we Celle heya nefesa me yê dawiyê deriyê rehmetê li ser me giya da veke, me giya af û mexfîret bike înşeellah. Cemaata misilmana, bapîrê Pêxember aleyhî selatu we selam navê kalikê xwe Ebdulmuttalîb e. Ebdulmuttalîb li bajarê Medînê heya 14 15 salî mezin bîye. Ebdulmuttalîb navê xwe Şeybe ye ku bavê xwe wefat dike, yêtîm dimîne, dayîka xwe destê Şeybeyê xwe digire, beri dide mala bavê xwe bajarê Medînê. Şeybe li Medînê di nav xalanê xwe de mezin dibe. Vêca apê Şeybe, apê xwe Muttalîb rokê ji bajarê Mekkê rê dikeve darê Medînê. Xortekî dûnê, va xortayî jê hatiye, va xortayî girî zexm e, va xortayî çeleng e, xûnê xwe ser wî xortî de dikelê, jê pirs dikê, birazê diwê, tî ji kê yî, tu ji kîjan eşîrê yî? Diwê apo ez ne ji Medînê me, ez Qureyşî me, yanî ez ehlê Mekkê me. Ê diwê tu ji Qureyşiya ji kîjan qebîlê yî? Diwê ez ji Haşimiya me. Navê te çi ye? Navê min Şeybe ye. Li wê derê fehm dike ku va biraziyê xwe ye. Birê xwe wefat kiriye. Kurek li şopê mayê, bûka xwe jina birê xwe, destê kurik girtiye, hatiye mala bavê xwe Medînê ye. Ê ku wer dibêje, xwe xar dike, radimûsê, bîn dike, ser de dikelê û diwê em herne badiya te, diyê wî jî qaneh dike û Şeybê xwe radike, Tînê bajarê Mekkê. Çek kiriye piştê xwe ser terekê hêştirê dêve. Got werga dikevê Mekkê, Mekkeli pirs dikin. Ebdulmuttalîb dibêjin, jê pirs dikin. Ji apê Ebdulmuttalîb, ji apê Şeybe. Yanî ji Muttalîb pirs dikin. Navê xwe Muttalîb e. Muttalîb dibêjin, Vayî te avêtî pişt xwe li ser dêve di terekê de. Va kî ye? Ê diwê niha ez kê çito bi van naskirin bidim? Li bajarê Mekkê yêtîmî durumeke xerab e. Qîmeta yêtîma tune, kes yêtîma tiştekî nahesîwînê, gî bi çavî xwe li yêtîma dinêrin. Ku yek yêtîm dimînê se destê xwe didine ser malî wî, peynekê lê dixin, yanî tu degera yêtîma di nav toplumê Mekkeliya de tune. Ê navê va yêtîmê birayê min e, diwê va kolê min e. Ku got kolê min e, hîdo ku xelk wî zarî diwinê, Şeybe diwinê, jê re dibêjin Ebdulmuttalîb, kolê kolê Mittalîb dibêjin. Û kolê Mittalîb paşê pê dihisin biraziyê xwe ne kolê xwe, hema bi wî navî, bi Ebdulmuttalîb, mana Ebdlixiyê koley, Mittalîb jî navê apê ye, kolê Mittalîb mezin diwê, bi wî navî tê naskirin. Li bajarê Mekkê ye. Di zewicê kurekî xwe diwê, navê kurê xwe Harîs e. Ebdulmuttalîb şûna apê xwe dikê zeman werê reîsê Mekkê wê. Hema niha bêkesek e, kesî xwe zêde tune, li Mekkê jî mezin newî ye. Mittalîb, Ebdulmuttalîb, di xewdayê rokê raketiye. Yek dikevê ber xewna wî, jê re dibêje Ebdulmuttalîb diwê Tayîbê bikole. Ê diwê Tayîbe çi ye? Ew şexsa venda diwê, ji xew ra diwê. Şeveke din dîsa di xewda wî şexsî diwinê, ew şexsa diwê Zemzemê bikole. Zemzem çi ye? Dîsa venda diwê, bi xwe dihisê, ro tê ava, ku êdî rohilat diwê. Di nav milet de li Mekkê mezin newiye, nizanê Zemzem çi ye. Zemzem jî tune, li ortê Zemzem tune. Li mezina, li rûsipiya dipirsê, Di wê wek kesî kesekî Zemzem bihîstiye, mana Zemzemê çi ye, Zemzem çi tişt e? Mezin dibêjin, Zemzem qasî bihîstinê me bihîstî, qasî gotinê bav û kala, dibêjin bîra Hezretî Îsmaîl aleyhîsselam e. Hema li kê derê ye kesek nizanê. Şop lê hatiye vendakirine. Zemanekî Curhumîya qebîleke mezin bîye, bîra Zemzemê kor kirine. Kes şûnê bîrê Zemzemê nizanê ye. Careke din radikevê, dîsa melayîketek dikevê xewnê, diwê min Zemzem pirs kir, ez zanim Zemzem çi ye, hema Zemzeme li kê derê e nizam, ez herim kê derê bikolim. Di wê siweda ku tu xew rawî, here nêzîke deriyê Ke'bê bisekine, di wê qirreke werê, bi nikilî xwe li erdê xê, here şûnê nikilî wê qirrê binêre, li wê derê ê. Quleke mûriya hewê, malê mûriya, a wê derê bikole, ew dera şûna ava zemzemê ye, şûna bîrê ye, bîra zemzemê ye. Bîr kelîmeke erebî ye, yanî bîr erebî û kurmancî yek e, ferqa xwe tune. Got siwe di wê darê nêzîke deriyê Ke'bê disekinê, çav xwe ra dike, qirrek hate wê derê û dera kola, ê çû şûnê nihêrî, li wê derê komeke mûriya jî hey, bane kurê xwe Harîs dike. Harîs kurekî xwe yî tenê hey, Harîs wê here tevrê wûne, bêrê wûne, qêzme wûne û li wê derê dest bi kolandinê dikin. Ê rûspiyê Mekkeliyan Ebdulmuttalîb diwêjin, Tu û kurê xwe Harîs win çi dikoline? Diwê ez şope xewna xwe ketime. Va dera şûna bîra Zemzemê ye. De diwên here te hişê xwe venda kirine, hişê te zelal bûne. Te'n û laxê xwe pê dikin, hema çar riya ser hev Ebdulmuttalîb xewna Zemzemê diye. Bi teve kurê xwe Harîs xwe hil di malê û wê derê dikolê. Ku qasî sê çar pênc metra dadikevê, li wê derê hinek şûr in, hinek tiştê qîmetli ne, bi zêr hatine çêkirine wana diwinê. Ê miletê Mekkê jî dinêrin ku vana yek şûr mûrê kevin e, tarîxî eser e zêrî dîn, ew jî lê xwedê derdikevin, diwê em jî bi te re ortax in, şirîkê te ne, ku çi derkevê se em e gîl hev bela kine. Li wê derê Ebdulmuttalîb diqeherê, di wê binêrin wegî te'n û laxê xwe min kirin. Min û kurê xwe tenê bi serî xwe va dera kola, tu heqê we kesekî li vê derê tune. Ê Qureyşîye pir in, Mekkelîye pir in, Hêşim kesekî xwe, Ebdulmuttalîb kesekî xwe xênceyî Harîs tune. Tim ew û kurê xwe ne. Ê ku kurê me ra jî neyê zêde win, ku quweta me ra tune wê se, piştê me ra neyê qewûn bê se, kes me ra tiştekî nahesibînê di nav toplumê Mekkê de. Li toplumê me jî ecew hîro ne wergayê ku kurê te yê zêde win se, çoyî te yî dirêz e, şorê te pera dikê di nav gundiya de. Hema ku tu tenê bi serî xwe wî se, hinekî neyî xurt bî se, ez gonigê qes nakim, hema di nav toplumê kurmanca de hal vay ne tu hal e, halekî xeraw e, Malesef misilman zilmê li misilmana dike ku kesekî te tune wê se kes hesaba ji te nake, zilmê li te dikin û zilmê li Ebdulmuttalîb û kurê Ebdulmuttalîb Harîs dikin. Ê zorê Ebdulmuttalîb darê min tenê diwê bi serî xwe va dera kola, vana niha li vê derê xwedê derdikevine. Bi dilekî şewitî heqaret lê hatiye kirine, zilm lê kirine, bi wî dilî şewitî dua dike, Ya Rabbî diwê heger tu deh kura bidî min, We'd bê, ez e yekî ji te re bikime qurban e. Bes qarşiyê va zalimana quwetekê bide min ya Rabbî diwêjê. Bîrê tê kolandin, av tê derxistin, Rabbil Alemîn Ezze we Cel dua Ebdulmuttalîb qewl dike, tam deh lawa, deh kura dide Ebdulmuttalîb. Deh kur danê ke, kurê çûk Ebdullah e, bavê Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam e. Çito Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam di xewna xwe de melayîket dî ku Îbrahîm we'deke te hebû kurê xwe Îsmaîl bike qurban, Ebdulmuttalîb jî xewneke xwe dûnê, di xew de melayîket jê re dibêje, Te we'd kir, te got ya Rabbî heger tu deh kur re bidî min, we'd bê ez ê yekî ji te re bikime qurban, de kerem ke yekî bike qurban. Ji xew re diwê tew tereddût nake. Temam divê ez e sozî xwe hûn me şûnê, kurê xwe giya li hev kom dikê, lawê min, ewladê min, hal û mesela bavê we vay, hûn çi dibêjin? Lawê xwe nola Îsmaîl aleyhîsselam, bavo te çi kiriye se, em bi kirinê te qayîl in, tu zanî bavo dibêjin. Mezinê Mekkeliya kom diwin, Ebdulmuttalîb wanî Mekke dibêjin, Ebdulmuttalîb hêdî kaleke îxtiyareke, şûna apê xwe biye reîsê bajarê Mekkê ye. Na dibê min we'dek dayê Xwedê ye, Ez e we'dê xwe hûn me şûnê ye. Ê edeta me keliya hey li ser oqa, li ser oqa, boçikê oqa, navî wa deh lawa dew yek lawa tê yazikirin. Navi têne yazikirin, deh oqa dikine derekê li hev dixin, hev dixin, hev dixin, nolê meri peşkê bavê oqekê jê kaş dikê. Ku oqê kaş dikê, nêv dinêrê, nav navê Ebdullah e. Yanî bavê Pêxember aleyhî selatu weselam e. Di wê va newû belkî vê de îşek hey, em careke di kaş kin. Ku careke din oqa li teve hev dixin, careke di kaş dikê, dîsa bavê rehmete lil alemîn Ebdullah deridikevê. Ez çi bikim? Li ser Ebdullah de jî pir dikelêye. Tema nûra Muhammed. ketiye eniya Ebdullah e. Ji bo xatirê wê nûrê erd û ezman hatiye xuliqandine. Û qasa pêxember gî sewê xatirê wê nûrê hatine çêkirine. Hîn berî ku Adem aleyhisselam werê çêkirin, Xwedê nûra Muhammed çêkiriye. Av û celbe teve hev kiriye. Avê û celbê hevdi negirtiye, bi nûra Muhammed Mustafa av û celbê hevdi girtiye, Adem aleyhisselam hatiye çêkirine. Di wê Adem bala xwe da deriyê cennetê dî yazı kiriye nava nûra alemê. Adem got ya Rabbî xwediyê vîn vê nûrê kî ye? Got Adem xwediyê vê nûrê ji nesla te zuxûr e. Adem aleyhisselam ji nûra Muhammed hate çêkirin. Ê nûra tewre dawiyê ketiye eniya Ebdullah e, ji bo xatirê wê nûrê bavê Ebdullah, Ebdulmuttalîb pir zêde jê hez dikiye. Ji Mekkeliya re diwêjê em çi bikin? Riyekê diber mikin. Mekkelî diwêjin bedelê xûnê peyê li vê toplumê çi qasayê? Yanî qisasa qisas ku peyak werê kuştin se meri bi çi qarşi terefê qayîl dike? Diyetê xûnê mêrekî çi qasayê? 10 deve ne, 10 deve. Divê 10 deva deyne hêlekê, divê Ebdullahê xwe deyne hêlekê kaşke. Ku kîjaxê ji deva re derket, diye şûna xûna Ebdulleh, diye 10 deva xûnê wan birjîniye. Kaş dikê Bismillah derê dikevê navê Ebdullah. Em çi bikin? Deva bîskin, dehe di serkin. Dehe din, dehe din, dehe din, her ku kaş dikin tim ji Ebdulleh re derê dikevê, sed deve temam diwê. Yani bedelê xûnê 10 mêra temam diwê ku oqê kaş dikin, oq ji deva re derdikevê. Careke di kaş dikê, dîsa oq ji deva re derdikevê, sed deve şûnê ruhê Ebdulleh li bajarê Mekkê tê şerjêkirin, feqîr û fuqara tê belakirin. Müslümanê ezîz, em ümmeta wî pêxemberîne elhamdulillah. Ew pêxembera divê ez îbnî zebheynim, ez kurê du qurbana me. Ji wan qurbanana yek Hezretî İsmail aleyhisselam e, ji wana yek Hezretî Ebdullah bavê pêxember aleyhissalatu vesselam e. Madem em ümmeta wî pêxemberî ne, pekî va tiştê min niha ji we re gotî ne heq e, bi çik û mezina va em Müslüman gî zaniwin. Meşxara yeke behane dîne, em diwên îmkanê me yê xwendiniyê tune wûn. Em nizanin hiş û aqilê me ra nake, hema va behanana roja qametê ji me ê nêne qebûl kirine. Madem em bi wî pêxemberî bûne Müslüman e, naskirinê Muhammed Mustafa em serbilind û serfiraz in, lazim e em her kesek hinekî bav û diyê pêxemberê xwe nas bikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam bi çi hawî hate rûyê dinê, ew erdê gulê hatî rûyê dinê, çi dîn hewû, çi mücadele kir wî pêxemberî, çi bêbexti li wî pêxemberî kirin, çi di serê wî pêxemberî de hat, wî çi to dawa İslamê kir, lazim e kêmêm zêde em her kesek ji heyatê pêxemberê xwe aleyhissalatu vesselam yek tişta zaniwin. Sewê wê gonirî înê têne camiyê bes bi çavî ferzekê bi va xutbana va menêrin. Em herin li wê derê guhê bidine ser xutbê, ferzê Xwedê li ser xwe rakin, îşê me qediya na. Va dera lazim e sewê her Müslümanekî medrese wê. Got Müslümanek riyê înê heftê neqlekê çû camiyê se, lazim e yek tişta di heqî wê xakê, boş ketêkê tu ji derkevê. Medresene cami, medresene mescid, hema hîro cami ji medreselixiyê derketine. Sewê wê jî Müslüman pir zêde dînê xwe nas nakine. Ew kesê dînê me bi me naskirin didin, lazim em bi xwe çar lepa bi wana bîrin, em li wana Xwedê derkevin. Ew xoce û seydayê alimê gujmera qala Muhammed Mustafa dikin, sewê xatirê nûra Muhammed Mustafa lazim e em hurmetekê ji wan re jî bikin. Ew pêxembera rahmete lil alemîn e, Xwedê Teala erd û ezman her tiştek ji bo xatirê nûra Muhammed Mustafa xweliqandiye. Hemanî em bi Müslümana ve dinêrin, Müslüman ji wê nûrê Muhammed dûr ketine. Müslüman dibêjin em Müslüman in bi naskirina Muhammed Mustafa, heman bi heyatê Müslümana ve dinêrin, exlaqê wî pêxemberî di heyatê Müslümana de tune. Ez dikê xutbê xwe biqedînim, bes berî ku ez biqedînim, ez ji we re meseleke kin bêjim, her kesek vê meselê ji guhiyê xwe re bikine guhar, berî giya jî ez ji nefsê xwe yê asiye gunehkar re dibêjim. Sahabî, me'na sahabî heval û hogirê pêxember aleyhisselam in. Hatine ba Resulê Xweda, got ya Resulallah, Binêre ji filan gundî, ji filan eşîrê, ji filan malbatê pîrejinek heye. Yanî jineke hêdî ser şêstî hefteyî xistî heye. Ya Resûlê Xweda, va jina royê her ro rojiyê dîgire. Her şev va jina nimê dike ya Resûlê Xweda. Ehlê îbadetê ye va jina. Bes va jina milet ezarlamîş dike. Yanî bi rûyekî te'l û tirş, bi zimanekî sert tim awir ra didê alemê, awir ra awir. Awir ra didê zariya, awir ra didê cîrana, tim me ra awir ra dike. Yanî me ra ezarlamîş dike sewê ku hûn fehm bikin. Yanî tim zimanekî xwe yî sert hey ya merin newêrê pê ra di kelîma şorê bike, tim nişkav de awirekê didê me ra. Ya Resûlê Xweda, tu di heqî vê pîrejinê de çi dibêjî? Ehlê îbadetê ye, hema bi zimanî xwe misilmana dêşînê ye. Resûlê Xweda kin diwêjê, diwê çi? Diwê ew jina di cehennemê de ye. Ew jinayê di cehennemê de ye. Yew sevê ku em herine cehennemê, ava tişta tenê bes e. Tu çi awir ra didî misilmana? Tu sewtê xwe bilind dikî, bi zimanî xwe tu heye misilmana dikî. Lazim e tu heye tu misilmanan nekî. Tim zimanekî te yî nerm hewê. Yaw tu zêfa newêjî, xebera newêjî, dilî misilmana neşkînî, awir ra nedî misilmana. Ava bes e me yê ku em fehm bikin, ku em her xutbekê tiştekî wanî fehm bikin û va tiştî me fehm kirî ku em derbase heyata xwe kin se, wellehî em jî ye nola sehabiyê Pêxember eleyhîsselam biwin, em jî ye pir şebaw, pir delal biwine. Xwedê Teala me giya bi hevdu hezkirin bidê, me bi hevdu şêrînkirin bidê. Înşeallah em li nav hevdu bişixulin, pêle kulavî hev kin, li ba hevdu rûnin, yek çayê hevdu vexwin, em ji hevdu re hurmetê bikin. Xwedê me bi hevdu hezkirin bidê, sewe xatirê hezkirina Muhammed Mustafa. Ya Rabbî tu riya me înê qebûl bikî înşeallah. Ve eqûlî qewlî haza. Ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah el-azîm ve etûbû îleyh.